Emi naha jiberi xwebidin Diyarbekirê barış nûçegiyan me li Diyarbekirê li bendame ye bira bê pêşberî barış spata bixêr tu li ku derê ew der çi ye tu dikarî behsa xebata ku xebatek jî niha li wê derê tê kirin çi dikin ew xanimên ku li wê derê dixebitin çi hazir dikin? Beli Mehmet Baki em îro li atölyaya seramîkê ne li vê derê xanim tên li vê derê jin tên li vê derê perwerdahiya seramîkê dibînin tevayî sê me qursa wan dewam dike ji xênî seramîkê li vê derê dîsa qursên cuda jî hene wek kuaförtiyê wek aşpêjiyê çend polên din jî hene lê em ê îro behsa seramîkê bikin ka xanimin li vê derê çi dikin çawa dixebitin ev qurs bi jalî meksayê ve hatiye vekirin ji bo jinan û perwerdehiya pîşeyan dide jinan û yekîtiya Ewropayî jî piştgirî dide van xebatan piştî ku jin li vê derê mezûn dibin sertîfîkayekê distînin û dikarin ji xwe re bi piştgiriya dewletê teşwîqên dewletê dikarin ji xwe re cih vekin bila heval min ê kameraman niha nîşanî we bide ez ê behsa xebata vê derê bikim ji weran niha binirin li vir qazanekî heye hûn dibînin niha li vê derê jêra dibêjin hevîr ev hevîr tê çêkirin ji bo ku bixin nav qaliban xebatekî tê kirin niha li vê derê ev jî qalibin li vê derê piştî ku hevîr tê amade kirin dirêjînin nav qaliban ev demekî hevîr demekî nav qaliban da disekine ser jî digirin piştî demekî derdixin ew qalib amade dibe pêşra jî ew tiştên ku ji nav qaliban tên derxistin mînakên wan jî li vê derê li ser van refan cih digirin heval min kameraman mînaka nîşanî we bide binêrin ew tiştên ku ji qaliban derketine evin lê beriya ku bi tam bi vî awayî tam amade bibe xebatekî din jî tê kirin ewilî jêra dibêjin tiraşyana ew tiştên ku li ser qalibê zêde mane tên paqij kirin pişta dixin nav xirinê ji bo ku xiran nebe binêrin tiraş jî tiştên ku me behs kir tiraş jî ew jî li vê derê tê kirin ew tiştên ku piştî ku ji qalibê tê derxistin tiştên ku zêde mane li vê derê tên paqij kirin tên tam amade kirin piştra ev diçe firinê dema firinê da jî derdikeve êdî amade dibe tenê boyaxkirina wî dimîne boyaxkirin jî tê kirin piştî ku ev tên amade kirin çê dibe ev jî hin ji wan tên pêşandan ji bo pêşaniyê tên amade kirin hin ji wan jî ji bo ku bi were piştgirî bibe ji bo sazê ji bo jinan tên firotin ez ê niha gazî du xwendekarên vê atölyê jî bikim cem xwe bila ew jî ji me re behs bikin çawa dixebitin yek ji wan xwendekaran Şevîn ne yê din jî Elîfe Şevîn merheba ji te re Merhaba. hûn çawa dixebitin Şevîn hûn li vê derê çi dikin tu dikarî ji me re Heriye çedikin, süzmüş dikin, ondan sonra tedixin seramika, ji seramika derdixin, tedixin fırını, ondan sonra boyak dikin, süslemiş dikin, sergi ya da ev dikin. Şevîn hûn piştî ku mesela van hazır dikin ev qalib hazır dibin hûn çi dikin van qaliban Van kalıba ya difroşun ya jî di sergi ya da ev dikin. tu ji vî tiştî hez dikî yani tu kengî veya li vê derê dixebitî yani tu hînî vî tiştî meslekê dibî pişeyê dibî tu ji vî hez dikî Hez dikin. çawa hîsekî çawa dikarî li me re bêjî İyi şey ki pır xweşe. Tamam em gazî Elîf jî bikin Elîf tu jî keremke merheba ji te re Serçava. Elif tu jî ji me re dikarî behsa piştî ku qursa we li vê derê temam bû hûn ê çi bikin ji me re dikarî behsa wê Em karin ji xwe ayrıcîkî vekin. Başka? yani hûn li vê derê dema mezûn dibin sertîfikayekî distînin Em distînin semeya. Em şoğulin, em distînin olivra ücretsiz kreş yegede ona bitên vira çî dikin heyanî ro şîva mezdin me. Orayı. Yani hoş. hûn hem bê pere vî meslekê vî pişeyê hîn dibin nosa hem jî piştî ku hin mezûn dibin sertîfîka distînin dikarin ji xwe re
ki vekin tukare veke tuşkur çeke tu ayrıyeten bağışlamış ki ke yalı bir demine var. tamam em spasiteci dikin böyle Mehmet Baki kanım enku cin enku ten live dere ev kurs atölye taybeti jibo jinan hatiye vekirin jibo ku jin yeni pişe ki ben o de jana rojane da bekaran cih begirim jibo wan hini pişe ben ev atölye hatiye vekirin jialiye kitiye Avrupa'yı veci ev atölye ten pişkiri ten daim van atölye ya jin be pereten qayda xwal ve deretken ki bu xwaze yani tikare qayda xwal ve dere çeke se meh ve dere perverdehi dibinin perverdehi ya seramik çekerine pişti perverdehi sertifika ki distinin bevi sertifikaya dikaran ji devlete teşvik bistinin u jixwara kareki beken. Barış gelek spas veleyli Diyarbakır'ı bu barış temaşvan nejal atölye ke keşkin ku dixebitin yine sanateki dibin yine seramikan dibin yani ser ekranı temaşvan nejal